Pirsgirêk û astengiyên ku derbiderên Efrînî li Penagaha Şehba di werza havînê de dikişînin gelek in. Ji van pirsgirêkan hilanîna xwarinê ye. Lutfiye Hesen 50 salî ye, ev havîna şeşê ye ku li kampê dijî. Ew gazincên xwe dibêje ku ji ber nebûna kerebayê sarinc naxebitin, lûma şîv zû xira dibin û ji danekî pirtir namînin. Hirûno me vê şîvo kir, em kê têkin ku em di ovê dikin lagonê em tê do dîdinin. Em kê dînin ku em bi dor dixînin yanê dikin qulpîkê bi çodrê ve dieliqînin. Dîso yanê kurmik hene, dîso tişt heye, dîso tirş dibe leylûn e. Jûr jî leylûn e, em dîdinin jêr jî leylûn e. Yanê em çi hilê em kê jê rodînin yanê şîvê me nomînê yanê em nikonin. Yanê zehmetî ye. Dibe sibe em wê şîvê dirijînin. Em nikon bixwin. Ketiye sala şeşê ku Tirkiye Efrîn dagir kiriye û piraniya gelê wê neçarî koçberiyê bûne. Li pênc kamp û 40 gundên herêma Şehba pirtir ji 100,000 derbiderî dimînin. Derbiderên li Penagaha Şehba ev e nêzî salekê di bin dorpêçê de ne ku rejîma Sûrî rê nade şewtîn derbas bibe. Lûma kerebe kêm peyda dibe û alavên elektronîk weke perwan û sarinc naxebitin. Di nava vê rewşê de astengiyên germa havînê bi hilanîna xwarinê sînordar nabin. Çimkî tirşbûna xwarinê nexweşiyan derdixe ku derbider ji vê yekê bifikar in. Alî germê de zarokê me nexweş dibin, zarok pir tengasê dibînin, alî zaroka de derman tune ye, tixtir tune ye. Yanî ev bêm şîv tirş dibin, wê şîva jî tirş bî em nikên bixwin. Ev bêm em bi zaroka din yanî zehmet e. Berê derman li ser me der tişt qut e. Em wê şîvna jî newîrin bi zarokê xwe din. Yanî em her tiştekî di hundir kampa de zor zehmet e pir e. Efrîniyên ku ji cih û warê xwe dûr in, ne tenê ji hênkahî û şînkahiya Çiyayê Kurmênc, her wiha geştên ber çemê Efrînê mehrûm mane. Lê bi pêlên germa havînê re ku 40 pile derbas kiriye, rû bi rû ne. Lûma dijwariya jiyana li kampan hîn li wan girantir bûye. Di nava vê rewşa çetin de Lutfiye bi hêviya çareseriyekê ye. Hiro em vê mileta em ku darin bin çodiro doşa solne. Hilikî ji me ro dînin. Ne xorin wek olemê, ne meeşet wek olemê. Yanê tiştekî me ne wek olemê ye. Yanê vê miletî, miletî Sûriyê taboyî zehmetiyê me kin dikişînê. Em bon dewleto dikin hilikî ji me ro dînin. Yanê behsi qorto qemen molid xwe em biftilin molid xwe. Newroz Reşo Dengê Amerîka, Kampên Şehba.